Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin Rabbê alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan weşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rebê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Îbrahîm ayeta nozdeha. Dîsa Rebê alemê. Ji ber ku em ders û îbret ji xwe re bistênin, dibe elem tera. Ma qey tu namêzênî? Ennallaha ku muheqeq Allah Teala xeleqes semawati wel erza, asîman û erd. Heft tebeqa asîman û heft tebeqa dinya, erd, afirandiye, xuliqandiye bil heqî, bi heqî, bi rastî. Ev çêkirina wî ne wilo batil û pûç û beredayî ye, bi heqî û bi rastî ye. În yeşe, eger Allah Teala bixwaze, yuzhîbkum, wê we bibe Wê we bibe hilakê we ye'tî bi xelqin cedîdin û wê mexlûqine nû di bedêla we de ji dêl we ve wê bênê. Yanî ku Allah Teala bixwaze kare vêya jî bike. Wa ma zalike alallahî bi ezîzin. Ev tişt li ser Allah Teala ne wilo zehmet û giran e. Weberezû lîllahî Evan mexlûqa ji Allah Teala re zahir bûn. Yanî roja qiyametê wê wene huzûra Allah Teala cemîen mexlûq hemû wê wene huzûra Allah Teala. Mexlûq hemû ew ê wene huzûra Allah Teala wê ji Allah Teala re zahir bibin. Leydi dêna xwe bidinê de. Feqale zuafau avanê zeîf yanî ê ku li pey serok û mezinê xwe yê dinyayê ku diçûn avan zeîfa miletê belengazê zeîfê ku li pey serok û mezinê xwe yê taxût û îlah û rebê sixte diçûn wê bibêjin lillezîne istekberû Ji wanê ku xwe qurek kirin yanî heqîqet qebûl nekirin yanî wê ji serok û mezinê xwe re wê bibêjin, wê ji wan îlah û Rebbê xwe yî sixte re wê bibêjin, wê ji wa taxûta re bibêjin, Inna kunna lekum tebe'en, muheqeq di dinyayê de em li pey we bûn, em tabi'ê we bûn, em li pey rê û şopa we bûn, em li pey qanûn û nîzamê we bûn, em li pey dînê we bûn. Em li pey fikr û ramanê we bûn. Fehel entum mugnûne enna min ezabillahî Gelo hûn ê hinek ji ezabê Allah Teala hûn ê şeyen min şeyin tiştekî hûn ê ser me bidin alîkî? Ê di dinyayê de em li pey we bûn. We bakira me li pey layiqliq û demokrasiya we em hatin, em diçûne mitîngê we. Me raya xwe da we, heta me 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 ji bo we me xwe jev dixeyîdan, me hevdû kuşt, me xelk kuştin, me xwe da kuştin. Di dinyayê de ev fidakarî me ji we re kir. Gelo îro hûn ê ezabekî Allah Teala hinekî ser me hûn ê bidin alîkî an na? Feydeke we wê li me bê? Qalû avan serok û mezina, avan Firewn û Nemrûda Heta qiyametê Firewn û Nemrûd hene. Ha niha jî Firewn hene û Nemrûd hene. Ne ku ew Firewn û Nemrûdê ku Quran behs dike çiwe derbas bi xilas. Ebû Cehl hê dewam e heta qiyametê wê Firewn û Nemrûd û Ebû Cehl wê hebin. Evan taxût e. Ê ku qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Bi layiqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmê, bi ilmaniyê. Evana tev taxût in, evana tev Nemrûd in, tev Firewn in. Miletê li pey wan wê ji wan re bêjê, Yaw deka. Em di dinyayê de li pey we bûn, ezab hûn ê ser me bidin alî yan no? Êdî qalû avan seroka wê bêjin, Lew hedanallahu lehedeynakum. Dibê heger ku Allah Teala me hîdayet kiribana, me jî me yê win hîdayet kiribana, me yê we dawa we kiribana bel hîdayetê ba. Yanî em ê ji lê derketî bûn, ê ma ku em ê ji lê derketî bûn em ê çilo wê ne ser ya rast. Sewaun aleyna, evan seroka wê bêjin, wê bê ji me re weke heva. Ecezi'na em seberna, em bêhna xwe teng jî bikin, em sebir bikin, em sebir nekin, ji me re weke heva. Ma lena nîne ji me re min mehîsin, ciyekî ku em xwe xilas kin, em xwe bavêjin, xwe ji vî ezabê xilas bikin nîne. Yanî îro Ezab ser me de ye. Em sebir bikin jî feyde nake. Em bêhna xwe teng bikin, xwe adî jî bikin pûç e. Ev serok wê ji wî miletê xwe re bêje. Erê. Êdî heke tu naxwazî bibê ji wan seroka û ey miletê heke tu jî naxwazî bibê ji wî miletê ku li pey va serokayê va gotina bêjê. Naxwe ji niha de xwe ji va taxûta dûr bika, eleqe û têkiliyê xwe ji va partiyê siyasiyê layîq, demokrat, komunîst, sosyalîst, ilmanî, qanûnî Ewropa û kafira xwe ji va dûr bikin. Ji binê NATO û Amerîka û Birleşmiş Milletler, Ewropa Birligî, Umemil Muttehîde filan ji binê wa derkevin û dîsa Qur'ana pîroz di nav xwe de bikine hakim. Weqale şeytanu Şeytan wê bibêje roja qiyametê Lemma qudiyel emru Çi zemanê ku îş hate safîkirin yanî Allah Teala hukm da ehlê cenetê çûne cenetê ehlê agir kafir çûne cehenemê û tev di cehenemê de kom bûn. Wê şeytan zanê çi ji wan re bêje? Wê xutbekê ji wan re xwîne. Şeytan wê dîsa ji wan re civînekê ji xwe hemû li wê de civînîna wê şeytan ji wan re bêje Innallaha we'adekum we'del heqqi. Allah Teala muheqeq ji we re soz da bi soza heqiyê, yanî gotibû ez ê we sax bikim û ez ê cezayê we bidime we. Ve we'edtukum û min jî ji we re soz da. Allah Teala jî sozdek da, soza xwe anî cih, abayê hûn sax kir û cezayê we da we. Û min jî ji we re sozek dabû, min gotibû na ya Ezab nîne, cennet nîne, cehenem nîne. Feexleftukum, vaye min soza xwe ji we re min quliband, ne wek em derket. Wa ma kane lî aleykum min sultanin, ti qeweteke min ser we nebû. Şeytan wê bêje, wê bê ti qeweteke min ser we nebû, min bi zorê we neanîbû ser riya xwe. Îlla en de'ewtukum, min gazî we kir, min got werin, festecebtum lî, we jî we cewaba min da. Xilas, min ba kire we, hûn hatin, hûn ji ber xwe hatin. Min we bi kotek min we nekişkişandiye, min we neaniye. Weka ez ê niha ji yekî re bêjim, filan kes hat vê qeplûyê de ceyran heye. Muşteri min got were destê xwe bidiyê de min bi zorê te nanî û te jî te got tewan zê destê xwe dimê de. Tu destê xwe dayê de te mala xwe bi destê xwe xira kir. Ez dibê filan kes were di vir de ceyran heye di vê qeplûyê de ceyran heye. Were destê xwe bidiyê de te jî te got temam ez ê destê xwe bidimê de. Ev rêya ha rêke xirabe ya. Mayîn jî tê de ne. Min got têre here te got temam ser çavazê têre çi. Ya te Şeytanê bê eynî wilo yê bê. Ê min bi zorê we neanîbû ser riya xwe. Min gazî we kir û jî hatin bila û nehatibana. Fela telûmûnî loman min nekin. Fela telûmûnî welûmû enfusekum loma li xwe bikin. Ma ana bi musrixîkum Ez nikarim bi hawara we ve werim. Şeytan wê bê wele nika tiştekî ji we re bikim. Wa ma entum bi musrixiyya û hûn jî nikarin werin bi hawara min ve. Ne ez karim tiştekî ji we re bikim ne hûn nikarin tiştekî ji min re bikin. Innî kefertu Şeytan wê bê ez kafir im, ez înkar dikim. Ez qebûl nakim bîma eşrektumûnî. Veya ku we ez kirime şirîkê Allah Teala ez veya qebûl nakim. Çima we ez kirime şirîkê Allah Teala? Çima we biya min dikir? We ez kiribûme şirîkê Allah Teala. Ez bi vê nake kafirim yani ez vê qebûl nakim. Min qebl hê berê ku we di dinyayê de kiribûme şirîkê Allah Teala. Yanî şirîkatî çilo ye? Îtaat. Însanê ku îtaatê şeytan re bike, îtaatî dibê ku ji Allah re bê. Ê te îtaat şeytan re kir, eva te te şeytan kire şirîkê Allah Teala. Îdî Allah Teala dibê inne zalimîne lehum ezabun elîmun. Muheqeq zalim ji wan re ezabekî bi êş heye. Yanî van kafira, van zalima ji wan re ezabekî bi êş heye. A niha Zalimê Amerîka kafir Amerîka ha niha Allah Teala şewatek agirek Qliforniyayê bê çiye bajarekî wa şevê dî va agir ser de ya. Heyfa Rojhilata Navîn Allah Teala li wayê wê hilêne înşallah. Amerîka Afganîstan şewita ev 100 salê wê ya Rojhilata Navîn kiriya agir. Afganîstan şewitan, Iraq şewitan, Sûrî şewitan, Kurdistan şewitan, Yemen şewitan, Libya şewitan, Xezze şewitan. Welatê Mislimane hemû kire gola xwînê şewitan a Allah Teala jî agir bûa ser wa de şiyan. Çend mehberê Allah Teala lehî bi ser wa de şiyandin. Baw, firtone û bahoz bi ser wa de şiyandin. Niha êdî şewat û agir bi ser wa de şênê. Bajarê wayî herî luks Derê Golo meşhûr cihê filîma û filîmê xwe fehş û çepal ku neyartî bi Îslamê re dikirin. Hemû zengînê wa a li wê dirê. Allah Teala bajarê wa şewtan û wê hê belayê mestir jî wê Allah Teala bi ser wa de înşallah wê bişênê. Naxwe heçî zalim ji wan ezabekî bi êş heye li dinya û axiretê. Ve udxîlellezîne amenû û ê ku îman anîn û emîlû salîhatî û emelê salih jî kirine ewane hatine xistin ku derê cennet in. Ewane Allah Teala wa têxê cennet ne wilo, bax û bexçe ne wilo ku tecrî diherikin min tehtîya di binê wan re el enhar û çem diherikin û xalidîne fîha heta hetayê wê di wa bax û bexça de bin Bi iznî Rabbihim bi izn û destûra Rabbê xwe. Naxwe Allah Teala li vê dê behsa kafira kir ku ji wan re ezabekî bi êş heye û goyê ku îman û bawerî bi Allah Teala bi roja qiyametê pêxemberê wî dî kitaba wî dînê îslamê anîbin û emelê salih kiribin tiştê qenc û baş kiribin tişta ku Allah Teala gotî bike bike tiştê ku gotî neke neke ha ji wan re ew ê têxine cennet ne wilo ku di binê wan re çem diherikin û xalidîne fîha heta hetayê di wa de bin Bi iznî Rabbihim bi izn û destûra Rabbê xwe û tehiyyetuhum selama wan jî fîha di cennetê de ji teref Allah Teala ve û ji teref melaîketa ve û di nav hev de selamun yanî tehiyyeta wan jev re wê bê selam. Allah Teala wê ji wan re bê selam, melaîket wê ji wan re bê selamun. Ew ê di nav hev de wê jev re bê selamun, selam, selam, selam. Selamun aleykum, selam li ser we bê, selametî û rehma Allah Teala li ser we bê. Belê. Allah Teala me bigerênê ji wan bawermenda û wanê ku îman anîn emelê salih kirine û xwediyê va cenneta. Allah Teala me bike nesîb înşallah ji wan. Elem tera ya Muhammed ma tu namêzênê keyfe bê çawa zaraballahu meselen bê çawa Allah Teala mînakek daye. Ew mînak ew mesele çi ya? Kelimeten tayyibeten Allah Teala mînaka gotineke xweş daye. Ew gotina xweş La ilahe illallah yanî ji Allah pê ve tu îlaha, tu seroka, tu mezina, tu rêvebera, tu qanûnçêkera ser xwe qebûl nakin. Allah Teala mînaka gotineke xweş daye, ew gotina xweş ke şeceretin teyyibetin weke dareke xweş a. Ew dara xweş meze dara xurmê ya. Asluha sabîtun rayê wê di erdê de cih girtîna we fer'uha fissemayî û çiqlê wê li asîmanan a. Kelîma xweş go la îlahe îllallah a di dinyayê de ji vê kelîmê xweştir kelîme nînin. Gotin ji gotina la îlahe îllallah Ji Allah pê ben tu îlahê dî qebûl nakin. Û Muhammedun Resulullah, Muhammed jî Resulê wî ye. Ev weke wê dara xweş û dara xurmê ya ku rayê wê di erdê de cih girtîna û fer'ê wê çiqlê wê li hewayê na. Û tu'tî ukulaha ew dar fêkiyê xwe didê kulle hînin her wext bi iznî Rabbîha bi izn û destûra Rabbê xwe. Ha mesela wê la îlahe îllallahê weke vê darê ya. Û ji xwe naxwe kelîma îslamê jî kelîma tewhîdê jî la îlahe îllallah Muhammed Resulullah di qelbê mu'minî de rayê xwe berdê cih digirê û emelê wî salih bilindî asîmana dibê û bereket û sewaba wê her wextî bi destê xê. Ve yezribullahu lemsala linnasî Allah Teala ji însana re van mînaka beyan dikê linnasî ji însana re leallehum yetezekkerûn di hêvî heya ku ji xwe re ders û îbret bistînin. Û Allah Teala mînaka vê jî didê, Ve yezribullahu ve meselu kelimetin xebîsetin mesela kelîmeyeke pîs, kelîma pîs got kelîma kufrê ya, gotina kufrê weke çi ye keşeceretin xebîsetin weke wê dara pîs got dara henzelê ya, ictusset Min fewqil arzî ku ji rûyê erdê, ji ser erdê hatiye rakirin û ma leha min qerarin ti cihekî sekinê jê re nîna. A ku kelîma kufrê jî wilo ya. Sebat jê re nîna û çiqlê wî nîna û bereketê wî nînin. Yusebbitullahu lezîne amenû Allah Teala sabit dike, bi cih dike. Wanê ku îman anîna êdî wa sabit dike bil qewli sabit. Bi wî qewlê sabit bi wê gotina asê yanî gotina la îlahe îllallah fil heyatid dunya di heyata dunyayê de jî wa qayîm dike, sabit dike, bi cih dike we fil axîretî û di axiretê de jî dema ku melaîket suala ji wa dikin ê ma Rebbê we kî ye? Dînê we çi bû, pêxemberê we çi ye? Cewaba xwe bi rastî didin. Û ji xwe li axiretê jî bi vê gotinê sabit dibin. Ve yudhillullahu zalimîn û Allah Teala zalima yanî van kafira ji rê derdixê. Nikarim ser rastiyê ve bibin. Cewaba xwe nikarim bidin. Ve yef'alullahu ma yeşa. Allah Teala çi bixwaze wê dike. Allah Teala me ji vê kelîma paqij xweşik û spehî got La îlahe îllallah Allah Teala me ji vê mehrûm neke û me ji riya La îlahe îllallah Muhammed Resulullah dûr neke. Amîn. Û me ji riya Quran û Îslamê me dûr neke. Amîn. Me bîman bên huzûra xwe amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn arzûya Allah hêr bin ku Rabbê alemê ye.